Merhaba temaşanın heyeca. Bernamaya meyrol nivîskar Mehmet Akdoğan em îrol ser hem nivîskarî hem ser Pirtûka Birêz Akdoğan ya dengê zê romana nû deke em li ser vê mijarê nîqaşa xwe berdewam bike. Wektî îro jî Birêz Akdoğan Pirtûka xwe li Amedê navçeya nû yani Yenişehir Kolana çandı Pirtûkxana Lîlavê saat hevdan da yani saat baş ve saatlik baş ve imza o ke dest nişande ki Pirtûka ya ekemi devirde dest nişan dest bebike. Birêz Akdoğan hûn xêratın bernameme. Xêran dabê nav xêrê dabê spas. Ser xêrê be ji Pirtûka we. Wê mala tava ji bo zimanê Kurdî û ji bo Kurdwariyê hewiyê pîroz be. Bawer dikim me nivîsî wê xwendewan jî hebe. Bele. Birêz Akdoğan yani em pêşê da li ser nivîskariyê îro dünyayê da gelek kes, gelek nasnama, gelek welat, gelek kes Pirtûkan dinivîsin, romanan dinivîsin, çîrokan dinivîsin, lêkolîn dike. Yek van gelan jî gelê Kurd e. Gelê Kurd ji salên dawiyê mirov temaşa dike van salê dawiyê zêdetir nava Kurdan da nivîskar pir derkevin. Xebatên pir têr û tujî jî derkevin. Yek van nivîskaran jî hûn aliyê nivîskariyê romaniyê û yani gelan gel dîroka xwe dinivîsin dikin roman hûn derheftê vê de hûndê çi bêjin wekî nivîskarek yani hem cîhanê û nivîskarên cîhanê û wekî nivîskarek Kurd û yên Kurd îro kîjan astê dane alê nivîskariyê de. Yani her nivîskarek bi eddîgariya xwe be û bi rewşa gelê xwe ve girê dane. Ji bo ku yani milletê dünyayê bûne dewlet xwe dewletin ziman xwe ne xwe zimanên qerexe ne. Ji mêja destpêkiriye pêşiya me destpêkiriye feqet Kurd jî ev ji hezarê heyane heye helbesta dinivîsin çîrok hene dengbêjetê heye xwe çand û hunereke Kurd lê romana Kurdî em bêjin ji sed salan ozdî û şûn da hêdî derkete holê di nava hemû şert û merzên zor da ê dijwar da romana Kurdî basta 45 salên dawî hewl da û derkete pêş ez bawer dikim ku baş bine danasîn di dünyayê de cihê xwe nava wêja dünyayê da bigire. Heya niha klasîkên Kurd jî hene lê niha ji bo ku nehatîne naskirin ne danasînin din ji bo ku derfetên Kurda heya niha nebûne. Mesela wekî yê Japona hay ku li dünyayê bela bikin dene nasîn ama bawer bike dema mirov va dixwîne û yê Ehmedê Xanê û Melayê Zîrî û Feqet Teyran Melayê Batiyê dinêre ne asta herdane yani belki me xurttir bin jî lêberê ku ji bo derfetên danasînê tunene nehatîne naskirin. Ez bawer dikim piştî ev sed sala pêşiya me yani ya ku em dest pê dikin em serê wî dane lêjbûna gelê Kurd rewşa gelê Kurd li hêla çandî be şêla dewletî be şêla azadiyê be û ji hêla wêje û çand û hunerê de jî destêrka Kurdan esmanê dinyayê bitirsî. Ez di vê hêviyê da. Birêz Akdoğan yani we jî ne ziman bizim cîhanê wekî kesên welatan jî hem nivîskarê xwe hem rewşenbîrê xwe hem aliyê xelatan be hem aliyê bizim bernaman be panelan be gelek cihan da rewşenbîrê xwe dan nasîn ama Kurd jî vê rewşê de çiqa bê welat jî be lê hem nivîskarê Kurd zêdetir li ser bi xwe ve jî xwe pêş kirin îro bêjim nava
gelek nivîskarê cîhanê de jî nivîskarên Kurd cihedgirin lê koloniyê wan pirtûkê wan tên xandin yani sadece belki yani em Kurd mezêdetir klasikên dünyayê xandin lê îro em gelek nivîskarên Kurd jî dünya jî pirtûkê nivîskarên Kurd dixwînin ji wan re mînak digirin yani ji bona vê goyan hani îro rewşa nivîskaran yani wayna ziman lê mesela bêjim wekî nivîskareke ve çend pirtûk nivîsî kesên nava dilê wî da yani her kesekê de nava dilê wî da nivîsiyek heye an helbestek heye an çîrokek heye an romanek heye hêca lê mixabe hindekî bêxwe bêbawerî jî heye yani dibe ya gela dikarim binivîsim an nikarim binivîsim ji bona van kesan xwe bibe bawer wekî nivîskarekî we dest pêş nivîskariyê jî kire ser wê roja xwe ekî yekemîn te taze dest pê kire dün çavan rewşê dabû çavan pirtûkê te heta îro hatin dawam kirin ji bona van kesên nava dilê wan da bixwazin tiştekî binivîsin serê wan da jiyana wan da hatin dayên binivîsin ji wan pêşniyarê we jî çi ne yani her kesek dixwaze di nava gelê xwe da bibe rewşenbîr ve nivîskar û xizmeta ziman û çand û huner xizmeta gelê xwe da be ev xeyala her kesekê ye ne ya min tinê ye ya her nivîskarekê ya her ciwanekê ye lêbelê dema min jî dest pê kirî min nego ez derkevim pêş an şexsên bênaskirin na fakat bi rastî li vî welatê me şert tiştê ku em tê da dijîn zemînekî zengîn heye dewlemend heye ji bo ku ev pêncî ev nêzî 200 sala ye hemû yerên ku li vî welatî têne qewimîn bi layıqê nivîsînê ne û ji bona roman helbest çîrok û ji bona serpêhatî ji bona nivîsê zemînekî mezin e ji bo yekê tu serê xwe Amedê rakey û tinê li du kolana binêrî tu çî ser sûra Amedê û tinê li Sûrê binêrî tu bawer dikem tu hêla xemgîniyê ve hêla em bêjin berxwedana nivîsê berxwedana çand û hunerê berxwedana xwe hemberê asîlasyonê tu deh romana jî binivîsî ji bo yekê tinê sixintiyek me em dibin hinde şert û şitê westa dane ku zimanekî em xwe zimanekî qedexin yani ku ziman nebê êperwerdê roman û nivîsê me jî nayêne xwandin dema em hezar heba tên firotin keyfa me tê lêbelê eger ku xwandewan hebane ev seda pirtûkê Kurdî ji bêne firotin û çaxî em bawer bikin asîmîlasyon ji wê bêşkest ji bo ku bedelê têne dayîn hemû ji bo ziman yani bin hemû bedela da temelê hemû bedela da ziman heye dema me fehm kir ez bawer dikim em ê bikevne armanca Dele Birêz Erdoğan. Birêz Erdoğan pirtûkê we ya pêşê de ya pêşa zêde derketine kîjan pirtûk bûn û derhexê wan pirtûkan da yani wekî xandawanê we çi kelecanî çêbûn yani yekemîn duyemîn ez barim gelek pirtûkê we jî derketin romana duyemîn e pê romana yekemîn da xandawanan wekî pirtûkê we xandinê helbestê we xandinê hem aliyê rexnê da hem aliyê bizim pêşniyariyê da çi hatine kirin û derhexê wan da yani tiştek taybet yani bizim keyfxweş bûyî yani bizim karî derhexê wan da çi bêjî pirtûka destana Cizîrê di dema yani şert û merdê mezin da hate nivîsan û helbest bû 16 helbest wa bûne stran ji bo ku bûne stran ez keyfxweş bû û baş jî hat xweyî hate derketin yani hate xwandin û çapa sêyê kir helbesteka şîrê helbestên Kurdî pirtûka helbestên Kurdî
سه چاپا بکه باشه مرجادا افکه خوشیه با جیلو رومان همیا یکم بو و از باور کم باش هاته بلاف کرن باش هاته حس کرن رخنه لسر رومان تدید نویسکاری خورد که لی هلا ارنی دا جی فکر رومان لسر رومان با جیلو از ممنون کم که خوش کرن از باور ام بتکی با جیلو هاته ناس کرن اوی ریکا بکر هیز دامه کم دنگ زیجی بنویسه بله ام جا هاتن دنگ زیه تجیناز zaman rastı evet demek kurt kinda Portekava derket hem Portekana hem ji çapameni derci hatta nasi o kelacaniye ji çebu vaki xandavani vaki در حق Portekavaya dawiye da yani navaro kavye da kurtasi hunkaran çi beje و یکمین ازبارم ایشف یکمینه اون دست نشانه وکی امضا پرتکاخا امضات کرد زی و در حق برنامه و ایروپی و بانا پرتکاخا نو و امضا پلانه و یا سالات چه نگرم yani Portekava cilo vek cerbandine bu ma eğer ku gel bacibine me benovisin gel ev hez dame dengeze romana min ya ku ez bêjim romana min dixwast binivîsim û min nenivîsî ji ber wê ez bin barekî derketim wekû min nivîsî dengeze tuzanî zê navê çemê zapê li heremê heya başûr teng navek wê ye bêjne zê çemê zê zê ji bo ku bingehê xwe ji zayînê digirî heremeka zayînê ye ji ber wê yekê yani ji demê zayînê heya pêgavkê şer û berxwedan û tevçûn hemû wê newalê pêk hatîne cihê herê qadeka herê dijwar e tu zanî çiyayên herê mezin çayên herê bilind li derdora wê kom bûne abên wî bajarê hemû berê xwe didene çemê zê tenê ber çemê zê ve de herekin wekî hêza heremê hemû bê yek yani çemekî dibêjin wekî komî nale û dengê derdixê jî dengê hemû abên wê bajarê ye ji bo ber wê yekê min newala zê kire bingeh ji bo romana xwe çîrokên demê notê ne du ciwan çawa ji malê derdkevin ji bo medrese xwandinê diçin û dema notê çawa di çi dibînin firotina dîn ketina mela û seyda dibin amûretiya dewletê da ya em bi hêzên veşartî da du zarok bi çî tê bavê ev çi rêdkene wê derê û çawa dibinin petikçî di nava welatê xwe de û dema cilemêrgê dest pê dike yani roman ji cilemêrgê dest pê dike behsê hemû deverên cilemêrgê dike behsê qewmînên cilemêrgê dike cinayetên em bêjin kujerên biyerên ku failê wan nebeliyê yekem dema têne li wê derê dest pê dike û derbasî bajarê geverê dike me navê xwe her du bajara dwê re yek kiriye bajarê kendikora û bajarê geverê jî piranî bajarê Nihêlê ji bo ku Nihêlê nava deşta geverê da wekî avzeng dike wekî kurbexkekê ye dema biharê ew der ji ber rêja avê tijî dibê di teqê û çemê zê dîn û har dibe her du bajara dest pê dike qewmînên wê heremê ne tecawuzên li ser zarok û jinên Kurda û berxwedana jin û zarok û gelê wê heremê li hemberî van kesan
بزاني دما نوتي دا حيا امبيجن نوتو شاشي وصن هنده هيزن بشارتيها بون سرناوي دولتي تشتي العجيب ذكرن اب هر دارو كتني دنابا وادا اي كاركتر دنابا وادا بد بيجي يعني جنابا بنجهي وادا بد بيجي طريقة جماعات ازوت ايجم جيتن و ام سيوان على السرسري وان شوا واسا باواكي ويجي من فيسيا از باوادكم و بعجباند دما بيجن دما نفيسي وبيجا دي دبي خاندج عادي و ايوه دي خاندج عادي برنس Akdoğan yani gelek nüviskarın Kürt İmbeci Ahmed Xanê melay gelek sence liser cilemergi yani cilemergi hani hindeki şernak hinde bajerdi yani çandınya Kürdan da zedettir Türkiye tatını diyor ki tatını nüvisandın Ahmed Xanê urjiyaya işte gelek nüviskar cilemergi de eketine acı bizim Cizire Botan da eketine bajerediş de eketine liyama zedetti ve herem zedettir Aliye Veyje nüviskariye vata ve çiğeteci zede bahse cemkir evancı bahse çiğantkir zozanantkir yani Veyja Kürdi Aliye Xwazayê da tekilayek heye yani peyvazê من بوشي نداني ور من بالا نداني ور بوكو ريزتشياك ور هي ناوي ريزتشيا دما لبصرا كرفزا بصرا كندابا بصرا درت كبي نابا اخا ايران ناوي ويتشياي برزايا البرزا بنجه امجا حلبستا ايرانيا دما دكبي ناولا كردستان و ايران دبي زلي يعني زيلي يعني زاينلي جه زاينلي لوی دره بابا طاهر اوریان دکتیه یعنی ده بری 1000 ساله برینه یکم هلبستوان خوید بند یه بنگه زمان کردی سرشیوه که کردی ور دست بکریه باشه دما بیت زاغروس وری بیت زاغروس پیوا زا دیسا تسری زاغروس لهلا شمزدینه لبروان چیا علی حریری حتتنی علي حريري يكم او كسيكو حلبستا بزمان كرمانجي يا يكم درخستي جور دربازي نوالا زيد بي نوالا زيد زابي يعني زاينه لوي دري مالباتا احمد خاني مالباتا ملحسين باطي كل بدري زيري عطني بالي او انا وشقك جوي تشاي دربازي كاتود بي او يك دشي بو امازن هيلا مكسويري كتبوا بكريداينا او جي عيني عمي تشيايا حقيقة طيران مرحات الدنيا تتيبو هيلا عيني تشياتي هيا جودي وهركول ويري بلينري مراي جزيري هيا مدرسة خورتنا تدربازي بهيلا غرزان دبي وهيلا اوي يا بليسيش كو بنجهي ويجا كردي الويدرا او جي غرزان يعني بحثي طوبي ديك زاينه ديك جور درباز حيالي جبه هيلا غورزه هي غورزه چاي غورزه يعني زي او جورتي اف سلسله يعني سلسله كي وكيا امبيجن زيرينا الفهم حلبستا كرد وجا كرد هر وكي هيبين خوش زاينه دغري جبنگه دغري البربانچيا دركت يور دبر رومانا با دنگه زيداجي السريدا ملايباتي دنابا رومانه دا حيا داويه دنابدايا جش خو زارو كنجوانا دبي نبيه ملحسين باطي وسط كرتن نابدا ده آخرتنا ملايباتي يا آورا يا چونايو برچلا ازوته يا مدرسه ميدانه نابدا درباز دبي بويه كي تشتك بالكش هي مثلا الور دبيجي اسكري خدتني تسليمي ملا حسين مامي خدكم باوريام الملا في زماني ناع يعجبكو دمج ريزي كت هدي باوريا دايك اجبينا جبروي كي من ادنيغاريا ودري چالا جهنمي امبيجن چاي رشكو نوالا زي چمه قطرمانسي
biraz aktual hundibe vaki medresin ve demi vaki iro zaningehên li cîhanê çawan bijin doktoraya kesên bojbo doktoriyê evet tezê xwe amade dike wê demê melayên wê demê nivîskarên wê de melayê Batay Ehmedê Xanî wan gelek behsê gelek kesan kir û yên heta îro neviyê wan gelek kes ser vê çandê şîn bû. Yani ji bona Kurdan em dikarin bêjin zanîngeh bûn wekî zanîngehên ger ku em bêjin di sersala bîsta û şûnda da melayekî wek melayê Batayê melayê wek Ehmedê Xanî derneketibe ji bo ku di sertema sersala bîstan da dewletê asimilasyonê danî ser medresên ku wekî tu bêjî berê wek em bêjin zangoha sereke ya herê bilind dihata dîtin wekî îmam xetîba wek heblê kirin û kirin amûrê asimilasyonê yê bişaftinê vêca ber wê yekê jî melayên xurt wî şêxî şûn da derneketin yani mesela Ehmedê Xanî derneketê dî ji ber wê yekê ev roman jî este behsê sertemeke wesat kir dönema notî da em bêjin Hizbullah jî tem hemû li ser va medresên ku ji armanca xwe qut bîn û li ser îmam xetîbê ketine Kurdistanê û zarok asîmle kirin û zarokên Kurda bi hev dane kuştin. Roman şekê jî bingehê xwe ji wê re digirît yani li ser wê ev diye. Biraz aktual vakti jî medrese îro rewşa medrese mesela bijim hindek bi dîsê mane nûrşînê mane ve jînan ziman medrese berê wê demê wêje Kurdî hebû zimanê Kurdî tate dayîn wêje tate dayîn wektî aliyê olê da jî olek xwexiş şagirtê xwe re didin dayîn îro li mixabine hem ziman hem taybetiya medresen jî nemaye û derheqê wê de hûn dikarin çi bêjin wekî medresene saziyên Kurd dikarin têran çûjî bike sersala yazdan da piştîngê ev tariqet tasawuf weke saziyên sivîl yani sivîl toplum örgütleri weke wan derketilir yên gel nava gel davûn gel wêrê hemû tiştê xwe wekî muhalefetekî li ber xwe didin lê me goya piştî demekê şûn da hêdî bûne mesela heya sersala bîstan jî serhildan û berxwedan bi ser vana derketin fakat piştîngê bûn amûrê bişaftinê hindek li ber xwe didin yê bi lîstê rast e hêşin de heya ciyekî li ber xwe didin fakat طريقات وجماعات وامبيجن حكمتين وهسا نجسترس بانا دهيلا كده ختمين واضح شويه من اهل الحركات بتاع بس الواجهه وكيس وكاندي اوج دخلن مدرسين بري مثلا بيجن نو بهرا بتشوكا دس بيت هيدي راتكن يا كرديش نافرادكن هي دي اوج وكي يعني نافاروكو هيدي غوري يدي بيجن بلاتني عربي بيت بلاتني تركي بيت بلا فارسي جا بيت بخي بلا كردينه بيت مثلا في روماني درج بحثي هلبستا ملاي باتي ياج چريا پاشي و پي ودكه كاچوا تني ما يدوي مدرسه دا و يدي قدخه بينه اوجي زارو كوي بتشير نابا كيف فدا كو بخازي جبر بك لي نويري در بخينه جبو كو گوتي قدخنه Kurdiyeti yedik yetişmiyor, kert permine ne oldu işte. Civarı Arabi, Farsi ama bugün Türkiye bugün. Mele. Biresak to namana dawiye bernamaha. Gotna ve dawiye vakti saat 5'den daji bernama ve heye destnişan heye imza lila Kütüphane lila ve sanat sokağı yani Kolana Çandı vakti Türkiye Bejin sanat sokağı ofisi. Saat 5'e bu neyse? Hatta çandan da bernama devam ki. Saat 5'e haya direnge melbirgun yani. Ama saat albergun. Mele. Ez bavar kem mego menvisi hem dixwazim ben
جوان ایکو کرتحس ایکو خباتکار بونه به خباتا و همیش بونه زمانه بلا بخینن یعنی نتنه پرتکال بایزه بره نیرا جه پرتکال تشدیه که بزرگ پرتکال کردیه یه گرامره یه فلسفه دیرویده بلا بین هم پرتکانا خواه زیارت بکن هم جی بلا تبی صحبت آمد همو تشبه کویتو زمان کردی همو تشت بلا پیپر کم پیامان کنه هبه و همین زمان خود در کبن و رومان و هلبست و چند هنر خود در کبن gerek spas konuşmana peşleri hoje. Eyvallah. Serkeftin Brezokto. Serkeftin Guaji Serçava. Sağ ol.